Tu bawer key yek ji sehabiyê Pêxemberî eleyhî selat weselam kevîte xeletiyeka geleka mezin. Heta wî radeyê ku plana Pêxemberî ya şerî bo dijminê Pêxemberî ku Qureyşî ne aşkira ket û bêştê hişyarî xwe bin eve Pêxember dê ser hewe da girîtin. Û heve sehabiyeke gelek gelekî bi qedr û qîmet e. Gelek bihayekî mezin li nîk Pêxemberî eleyhî selat weselam hebû. Sehabiyeke şehîde Bedren li Bedrêyê hazir bûy û Pêxemberî eleyhî selat weselam şahadehiya bi wan de ev li Bedrê hazir bûy. Sehabiyeke li şerê Uhudê hindî hîn keyfa Pêxemberî pê hat mewqifekê de di helwîstekî wî de li şerê Uhudê Pêxemberî gotê Xwedê du cara yê ji te razî ye. Sehabiyeke li Sulha Hudeybiyeyê hazir bû. Sehabiyeke demê Pêxemberî eleyhî selat weselam piştî Sulha Hudeybiye namê xwe bû mezinê dinyayê firê kirîn, nama Miqewqisê Misrê dabû destê vî sehabî û gotê here Misrê nama me bigehînê. Û gel vê hemiyê ev sehabiyê bikevîte xeletiyeke wisa ku plana pêxemberî bû dijminê pêxemberî ku Qureyşî ne aşkira biketin. Li sala heştê hicrî demê pêxemberî eleyhî selat weselam xwe hazir kirî û da çin ser Mekehê da bigirin û fetha Mekehê bikin, îne evî sehabî namek nivîsî û bo Ebû Sufyanî yan jî mazinê Qureyşiya firê kir û gotî we ageh ji xwe hebîtin, ev e Muhammed eleyhî selat weselam dihê dî ser Mekehê da girîtin. Û ev name kiret nav dav jinkekê da destê jinkekê wê jinkê kiret nav pirça xwe da û qesta Mekehê kir. Îna Pêxemberî eleyhî selat weselam ev name bi rêka wehyê anku Cibrîl hate dev û gotê hal û mesele ev ne, sehabiyê te Hatibê kurê Ebî Belte'ê nameka wisa ya nivîsî ya daye ev jinkekê ew jinkê al filan erdî û dê plana we bi aşkira ketin. Îna Pêxemberî eleyhî selat weselam gazî her du sehabiyê xwe Elî kir û Zibêrî gotê werin her ne filan cihî jinkek ya li wêrê namek ya vê Hatibî ya daye vê bo Qureyşiya firê kirî ew ê namê jî werkirin û bînin. Demê Eliyê kurê Ebî Talibî û hevalê xwe geheştîne wêrê û ew jinke li wêrê dîtî bi wan sîfeta, îna gotê ya afiretê ya jinkê, rîsalekî afte tu dî bo Qureyşiya bey li Mekkehê, ew ê rîsalê bîne. Îna gotê çi rîsale ev min nîne. Îna gotê vê tu wê rîsalekê bide ev me ya yafte hey rîsalek. Gotê ez Xwedê ke me çi rîsale ev min nîne. Îna gotê heger tu wê rîsalê nede ev me, em dê cilkê te hemiya ji ber te kin heta em ew ê namafte bibînîn. Îna gotê ey hewar ma hîn ne bisilman in, heta vî heddî dê çawa cilkê hemiya ji ber min kin? Îna gotê pêxemberê Xwedê em yê firê kirîn û ewî ya gotiye me ku tu ya li vêrê û namek yafte. Îna gotê madem pêxemberî gotiye, zanî eve planan ya aşkira bû. Îna ji nav keziya xwe yan jî ji nav pirça xwe nameka biçîk îna derê û daf Elî. Îna Elî Xwedê jê razî bî dihata nîk pêxemberî eleyhî selat weselam name davê. Îna pêxemberî caba Hatibî firê kir, Hatibê kurê Ebî Belte'î. Me gotî Hatib li wêrê hazir bû. Îna pêxemberî eleyhî selat weselam nave vek name vekir û bû Hatibî xan ku ya tê de nivîsî bû mezinê Qureyşiya Ebî Sufyanî eve pêxemberê Xwedê Muhammed yê xwe hazir ke da ser Mekehê da bigirîtin. Îna gotê ya Hatib te eve nivîsiye? Îna gotê belê ey pêxemberê Xwedê min ya nivîsiye. Hatib sehabiyekî gelekî bi qedr û qîmet û biha ye. Belê kefte vê xeletiyê û înkara vê xeletiyê nekir. Îna Umerê kurê Xetabî gotê ya pêxemberê Xwedê rêkê bide min ez serê wî bifirînim. Evî xiyanet kir û nîfaq kir. Îna pêxemberê eleyhî selatû weselam gotê ya Umer tu çawa dibêjî? Gotî eve li şerê Bedrêyê hazir bûy. Gotî ma tu çi dizanî belkî Rebul Alemîn ya gotiye wan ew ê şerê Bedrê hazir bûy hîn ji vêrê ve çi biken çi guneh biken gerdana hewaya aza hîn efû ne ji hemî guneha. Wisa Pêxemberî eleyhî selatû weselam medhê wana kirin ew ê li şerê Bedrê hazir bûy behsê qedr û qîmetê wana kir nîk Xwedê. Îna Hatibî gotî ey Pêxemberê Xwedê ez Xwedê ke me min ji bêîmanî û ji nîfaq we nekiriye. Gotî pa te bo çî we kiriye? Gotî min hindek mirovê te hey li wêrê û kurê min jî li wêrê û ez ne ji hewa me ne ji Qureyşiya me anku çi xelkê min û kes û karê min û qebîla min a mezin li wêrê nîne ku ew mirovê min ê li wêrê parêzin. Vêca min ev name bo Qureyşiya firê kir min gotî heger me keh dest me ve nehat ew dê çin tola xwe ji ewlê me veken û ji mirovê me veken. Min ev name bi wan a firê kir min gotî heger me keh dest me ve nehat da çin mirovê min neken û bêjinê Hatayî bi me rîsalek firê kiribû da zerer û ziyanê negehîne mirovê min. Ji ber mirovê xwe min ev tiştê kirî, eger ne ji bêîmanî û ne ji nîfaqê bû. Û vî rengî bi me diyar bît ku mirovê bisilman çend îmana wî ya qewî bît carê tey dê geh te gunehê û dikevte di nav xeletiyê û gunehê de, belê rêka tobekirinê û rêka xwezivirînê hemî gava ya hazir e û Rebul Alemîn heş wan kesa diket ew ê gunehê dikin û paşî tobe dikin û nezivrin ew ê gunehê ve.